شارداریا محسرتان آفچیا مردینه سالونا داوت یا شارداری کر بپره ev biryar di çarçovaya sağlam malbat ede haltayın jibojun umerin ku dizevcin masraf kemtirdi be hatta davya sağlı ve bir şeklici devam bike. شارەداریا مەحسەرتە ناوچەیە مێردینێ ji bo jin û mêrên ku wê bizewicin mesrefê kêm dike. Salona dewetê şaredariyê ji bo dewetan bêpere ye. Biryar di çarçoveya sala malbatê de hat dayîn. Ew du mehen ku ev biryar hat dayîn û heta dawiya salê wê bi vî şeklî dewam bike. Düğün salonu hem bana tahsis kir be ücret hem davet hem teşvik dikin hem zivacı hem teşvik bikin hem ve derece vakta goma bina karar da istan amacıma malbaşı bala ev düğün masrafı van bala servan emirakın destek bidin bana iş bu oyuna bu ser xeyri be inşallah. Li navçeyê bihayê salonên dewatan kêm zêde 100,000 lîre ye. Ji bo kesên ku biçeya wan kêm e ev yek wê pişt bide wan. Salonu bajar etmeli diye 100 milyar. Anaha bepara bina ve tahsis dikin. Avcı maliyeti ev maliyet juvanaji em servana mladik. Her davata mehiye. Yani ev düme falan ev karar meslendi. Ev düme her davata mehiye. Malbat ji vê biryarê gelek razî ne. Her ku diçe hejmara serlêdanên ji bo salonê zêde dibin.